Bismillahirrahmanirrahim. Ewn vê birîna di laşê min de min dibînin. Ez ez îro şemitîm, ez ketim, ev dira bêhvila min birîn bû. Min ji xwe re ders û îbret jê girt. Di her tiştekî de xêrek heye. Got ho bifikirê, bi çavê nezera xêrê lê mêzinê, wê ji xwe re îbret jê bistînê. Îbreta ku min jê girtî ez dixwazim bi we re parve bikim. A vê birînê. Mêze Allah Teala di bedena însanî de sîstem wilo hazir kiriye, program çêkiriye. Dema ku deverek birîn bibe, êşek, nexweşîkek, şikestinek lê peyde bibe, bi xwe bi xwe Allah Teala wilo çêkiriye ku ew birîn rehet bibe. Nexweşî gava di bedenê de çêbû ew Allah mezine çiqa taam û fêkî çêkirine. Evan taam û fêkiya evane hemû ji bo nexweşiya bedena însanî ku pê tedawî bibe. Ew Allahê ku ji bedena me re ewqa gida, xwarin, taam, fêkî çêkiriya. Îhtiyaciya bedenê bê bi çi hebê Allah Teala çêkirine. Mesela ev xurma, ev mast, ev şîr, ev sêv, pîvaz, lîmon, Pirteqan, mandalî, maşallah. Ew Allahê ku ji bedena me re taam û fêkî û gida xuliqandiye, çêkiriye ji bo siheta bedenê. Dema ku nexweşîkek li bedena însanî çêbû ku va taam û fêkiya va gidaya bixwe wê bedena wî şîfayê bibîne. Ma mimkun e ku êdî ew Allah ji bo pirsgirêk û nexweşî û birînê nava civakê û nava însana de ku ti rehberek, dermanek, tedawiyek neşiyandibê? Na ne mimkun e, şiyandiye. Bê çawa wextê ku birînek kete laşê me de em van taam û fêkî û geya û şînayî em bixwin wê Allah Teala şîfayê bidê me? Eynî wilo gava pirsgirêkek, nexweşîkek, şer û pevçûnkek kete navbera însana de di dinyayê de, gava vê kîtaba Allah Teala di nav xwe de bikine hakim, pê emel bikin, bikine rehber, bikine qilawuz ji xwe re, wê Allah Teala wa pirsgirêkê wa, wa nexweşiyê wa wê tedawî bike. Lê wadê ku ji heyata xwe bavêjin wê nexweş bikevin.